Li Rojavayê Kurdistanê û deverên di bin kontrola Qesedê de diyardeya revandina zarokan beramberî pereyan hatiye holê. Ya ku PYD'ên nav lê dike Swîsra Rojhilat tê de zarok li hember pereyan têne revandin û ya herî dawî jî du zarok hatine revandin, yek ji wan Wael Ezîz Turkî û karkir e di dukaneke zêr de li nêzîkî Dêra Aşûran li parêzgeha Hesekê ji aliyê kesine cil û bergên leşkerî li ber kiribûn û bi otombêleke van hate revandin û piştî çend demjimêran daxwaza 100,000 dolarê Emrîkî beramberî serbestberdana wî xwastin û ta niha tu zanyarî li ser rewşa wî tune ye. Her wiha li taxa Guwêran li parêzgeha Hesekê zarokekî bi navê Heyder Fîras El Ehmed û teman çar salî hate revandin û kesên ku zarok revandin daxwaza 110,000 dolarê Emrîkî kirin. Her wiha kurte vîdeok ji malbata wî re di riya jimareke biyanî re rê kirin û tê de diyar e ku rewşa Heyder El Ehmed baş e. Di peywenda wan a herî dawî de ji bavê Heyder ji cihê 110,000 dolar daxwaza 80,000 dolarê Emrîkî kirin û tekez kirin ku kurê wî niha li bajarê Serêkaniyê lê ji ber rewşa malbata Heyderî ya aborî xerab nikarin pere peyda bikin. Li devera di bin kontrola Qesedê de krîzên cuda cuda têne holê û ji ber rewşa aborî xerab krîzeke metirsîdar hatiye holê, ew jî revandina zarokan li beramberî pereyan. Ji bilî zarokên ku ji alî ciwanên ser bi mîlîsên PYD û Qesedê ve têne revandin.